Ez jî ji Elmanya hatime, ez xelkê Rojava me, ez daketime vê derê. Ez nokel dev ehlê xwe me li Duhokê. Ez daketime vê derê Zaxo maşallah gelekî bedil bûye, gelekî xweş bûye. Belê ez berî ez 2021 li vir bîm. Ev bûye êka dî gelekî pêş ketin çêbûye û gelekî xweş bûye û maşallah gelekî xelk kêfxweş e û gelek hatine vêrê û bo sersalê jî em cejna xelkê Zaxo hemiya sersala Almanya hêla ez hatime vêrê û sersalê jî ez li vêrê bim. Belê bira. Belê ez heta doyê heyvê li vêrê me. Doyê me hey ez vêrê me. Rastî cûre fîstîvalê tosa tiştek giring e mesela xelk mesela ji Duhokê tên mesela ji Erbîlê tên seredana pira delal dikin destxweşî li îdara serbexwe ya Zaxo dikin bo van cûre fîstîvalê tosa bo mayê du salan e xelkek li vêrê kom dibitin keyfekê dibitin wekî dibêjin yanî ev e ji zewqeke xwe mijilkirineke bo nimûne mesela gelek cihê hene mesela gelek dikanê hene xelk pê naxesin mesela bo mîsal ev xelkê hatîn vêrê mesela ev tiştê nimûne İdare serbixwe Zaxo deynayn bo nimûne mesela xelk tên mesela şêrnahiya dixwin xwarinekê dixwin bo nimûne tiştek canê çêkiriye ev sala û hêviya tiştê berdewam li îdare serbixwe Zaxo. Qehwê difiroşin 21 new'et qehwê ne û ev minasibet hosta gelek giring e bo genca brandê xwe diyar kin şiyanê xwe diyar kin elhamdulillah heta niha gelek baş e û destxweşiyê li Guhdarşiyê xwe dikin. Rastî curekê gelekî baş e. Ahengê dosa her sal bêne danan xasan îdareya serbixwe Zaxo jî bo delîvên karî. Her wesa cure ahengê dosa gelek baş in bêne kirinê xasa dem bo xelkê Zaxo û ahengê cêwaz in gelek baş e. Destxweşiyê li îdareya serbixwe Zaxo dikîn û ka guhdarşiyê xwe.